Amêdî yek ji wan bajêr e ku dewlemend e bi hebûna kerestên filklorî û şînewarî, lê nebûna muzexaneyan zorbeya wan kerestên vê deverê hên ji nav çûne û beşeka zor jî berze bûne. Ji ber hindê niha de beşeka hewlatiyan çendîn kerestên filklorî di nav malên xwe de paristîne da ku ji nav neçin û bihêne paristin. Her çend e wellahî zewqek bû min çêbû, fikrek bû min çêbû ev tiştê kevin ez xir keme serêk. Çimku hingî ke hikûmet e hikûmetê hoge ji vî tiştê xirê ne, ne hoge Siyohê ye ne hoge Şosiro ye. Bi şûla ku dî vedimijîlin. Vê cor tîvyo muzexanek li Omîdê bû çimku Omîdî bi xwe muzexane ye esasen wextê tu ji dî ve berê xwe dê qel'a wê û şînewarê tu yê hema bi xwe muzexane ye. Hikûmetê tîvyo cihek li vê dike çi kiribû tiştê kevin xir kiribû serêk. Hingî ke tiştê şînewar e Terîxa miletan e. Vêca ne me terîx heye, ne me terîxa xwe hêlo, ne me bi xwe çi hêlo. Hemo çi tiştê bîte me bi tiştekê dî ve mijîl bîn. Ew tiştê di mesleheta miletê Kurd de nokeyn. Vêca hemo zewqek bû min çêbû ev tişte min xir kirine serêk ve û min ê cemandîn û bêhna min jî pê têt û wextê xwe de jî min ê dîtîn. Sebreke jî bû min. Çor heval jî carekê bihên berê xwe bidenê bêhna nik min mêvanî berê xwe didenê. Ev ê çi ye, ev ê kengî ye, ev ê kî wextê, ev ê kî zemanî ye yanî wext dest li destê yanî vî miletî xwe me'til nekiriye. Rêveberê Rewşenbîrî Hunerî li qeza Amêdiyê dibêjî ji egerê nebûna avahiyekê lewra ta niha muzexane li Amêdiyê nehatiye danan. Her gava me avayekê serdemiyane bo me hate çêkirin, me li ber e hem wa kelûpelan hem kelûpelên dijî ku em zanîn me pêzanînên hey hindek hawlatiyan ev kelûpele mal de yê parastî ku em bişîn dahatî de bişîn eger me avayî hebîtin ke muzexaneyekî çêkeyn eva kelûpela tê de Berceste bikin ku xelk wekî geştyar û xelkê me bin seredana wê muzexanê bikin. Berdewam daxwaz dihête kirin muzexaneyek li vê qezayê bihête vekirin da ku ew kerestin li cihên dî hatîne rakirin bo vî bajêrî vekirin ji ber ku çendîn kerestê folklorî yên Amêdiyê li bajêrê Bexda hatîne paristin. Îsam Abdurehman, Badînan, Amêdiyê.